Eve dîmenên wan stînaneyên ku dikevine havîngeha Sîlavê û cada serekî di navbera Amêdiyê û Sîlavê, ku beşeka zora wa stînan têlin kerê bê jê derkeftî nefêket bîte metirsî li ser jiyana hewlatiyan nexasma geştyaran û xîndkaran ku rojane hatin û çûnê di van cihan dikin. Ev ca hewlatiyan bi rêka kenalê Badînan sat, gazinda xwe digehîne cihên berpirsî vî xwazin ku bîzîtirîn dem sexbêriya evan stînkan bikin da ku jiyana hewlatiyan nekevîte di metirsiyê de. Daxwaziya me ew e do têlo çêkin ser hewalatiya cihekê siyahiye xelkek têt û çît dê biçîkekî destê xwe hovê tê di metirsiyê de em hez dikin bihêne zabtkirin. Daxwaziya me ji Rêveberiya Kehreba Amêdiyê ye. Ev têle çendekê teyîn helweşiyan ev e bû cara duyê û sêye me gazinda xwe gehandiye rêveberiyê jî û her dibêjin dihên çarekên û heta nû kes jî wesaya. Rêveberê Rêveberiya Belavkirina Kareba Amêdî diyar kir ku berdewam dîvçûnê li ser evan cihan dikin û ew jî diyar kir ku dê bi zîtirîn dem evê arîşê çareser kin. Sebaret sexbêrîkirinê ne bes Sîlavê, belkî seranserî qezayê Xirê ev babete bi germî me behs kirî û me ciddî wergirtî li hemî sexbêriyan. Lê li havîngeha Sîlavê bernamecek heye bo rastvekirina û çakkirina ewan arîşa evê stînkê tûrnahiyê de zêdebarî stînkê diyê tora karevê eve xir dest pê kiriye bîtin hatîne çareserkirin rêjeka kêm maye wekî bêjin şinîveka Sîlavê ta sikey ew birgeh maye ew jî ka tête çareserkirin ji ber befr û baranê tatîn kar hatî rasan lê eger ne li hemî cihê dî Bo nimûne li nahiya Şêladizê gelek arîşe me hebûyne. Dibîtin em tenê berpirs nebûyne tê de belkî hawelatiya jî gelek cara wekî dibêjin tecawuz kiriye ser tûrêt me. Lê wek nûke ya berdewam e û sexbêrî kirin ya tête kirin. Çareserkirina evê arîşê di jiyara hawelatiyan ji metirsiya kehrebê qurtal bît. Û piştî gehandina arîşa hewlatiyan bo cihê peywendîdar ji aliyê kenalê Badînan Sad ve, tîmên sexbêrîkirinê dest bi çareserkirina evê arîşê kirin.